Qewlê me Evdil Cabo. Evdil Caboyê Hecî Fetehê Moro Tozdîn û Lîvetin Seyf Oxo Şirnexî ne? Ne bes e vêce kî. Bes. Vêce qewlê me Evdil Cabo ji rehmetî Hecî Feteh ji xwe alemê nasir dike. Niho niho ne hema Şirnex tenê. Hingî kuçe û kuçeya tê ewediyê qewlê me Hecî Feteh nasir dike. Kuçeyê milê Hezex Soro Di dêro enzo çîko ne? Gelil gerol denê zoxû moxû filan û van. Sad û tişti sol emrê ki rehma Xwedê lê be. Ev caf Xwedê me Evdilcabor ji kurê wî ew ci tişkê ji bo demsolo memsolo filan be van zane. Ê xwedê vêca min got ez ê bijî te tu kêmancî. Ji xwe te bivêje tu nikarî têkî bêxî nêvre. No. Ew vêca ev kêmanciya xwe ez evên me yên zemanê ji berê têkî nêvre nîne yanî yê dê bobên me yên ewadiyên me yên wey me me em têkî dikin nêvre de ev bin nakin nêvre. Vêca solwext çend in xolo. Nû nû vê solwext e hon demsal e. Hin bijin demsal hin bijin solwext. Ê ne ewa solwext heye kêmancî ye solwext jî heye demsal jî heye. Çend in xolo? Muna 12 mehên solê hene. Meh, na na demsal çar ne zivistan û. 33 ne. Na na wa ê ko ko 33 ne, sê bihar in, sê pahîz in, sê hovîn in, sê zivistan in ve 12 meh. 12 meh. Ev ji kucê meha ji me re bêş miye. Bije ev meh û ev meh ev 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 demsal e. Ê mesela heyva Mesela biharê ve em ê çikê Adar e, Nîsan e, Gulan e. Ev bihar in. Ev bihar in. Adar, Nîsan, Gulan. Adar, Nîsan, Mart, Nîsan, Mayîs. Ez ê têkî jî bijî cumla şoş neke. Erê. Ê. Pahîz. Em hatî Pahîz. Ne em guhî hovînê. Ha, nigo em guhî hovînê. Te gotî xwe. Tabii o bine mola merak de. Hezîran, Temûz, Tebax. Hezîran, Temûz, Tebax. Ev hovîn in. Hezîran, Temûz, Tebax hovîn in. Em guhî pahîzê. Em guhî pahîzê. Îlûn. Çirî û çirî. Hin bijin cûtmeh ji. Ne ne tu ya Şirnexî bije. Çirî û çirî. Îlûn û çirî û çirî. Ev. Çiriya ewil û çiriya paşî. Ev pahîz e. Pahîz e. Ev pahîz e ew ê. Zivistan. Ma zivistan. Em bijî çile û çile û konîn. Mesela. Ve deheyv. Ve deheyv sibat. Sibat ji dikeve ser zivistanê ne? Ev hava xilas. Ey rehmet dê bo bê te. Ew xilas. Ku ji vê ew taygo fîtfîtonê ku ji behsa wê ji ji min re bike. Ya çi ya? Ew got taygo fîtfîtonê. Ku ji tê piçkê ew dike ya. Tamam tu here ova xwe ova xwe bizivirîne we. Ova xwe ber destê min şoyê. Ke xala porporom. Yewî twîtonu yo rahîzê yo. Bes xwe re hem porpor jî kir. Çolif hin hulî jî kir. Fekê temaşevanê ha dile dile hewa biçe vê porpor hulî xezayî va hulî hulî xwe. Ku di vido mesela taygê fîtfîtonê bîje. Taygê fîtfîtonê gû çû biharî. Gû bî axlî ve sibatê ve tişa keve heyîva odorê sibatê de nêva wê de. Pît û insanê vî pît û qûtê vî insanê xilas bî heywanê wî. Û çû derewey vî geliyê şaxo de ku fekî bihar e lê hî wextê salê mayî zivistan. Hî qor û qîrê mayîn. Ku çû fekî taygo wî tîtonê mele taygo taygo raşîle li bîjin her ca werê ku fekî Raşîla nû dada min girtî Raşîla dehle de ewa taygo ewa hemû werî wî tîtonê taygo. Te dît ki wî twît her ca xweş Ê xalo. Gu çû fekî hêlîna xwe çêkirî fekî bihara li wê dê gu xwe dev de tam hoge xwe deza çû. Ez ê pazê xwe îne vê dê. Gu pazê xwe anî wê dê gu hî wextê salê mayî. Gu Rabbil Alemîn hat me heftî gê gu me û bef kêlî kê yê ngelê pazê wî qelana wî hat meh û bî golê nge befê erd kir pazê wî cemidî. Gu kudê çi fekî wê teyge çû fekî ew ji gu ser hêlîna xwe de hişk bî. Yo mi got eyko wî tu wî tonî gote mala xwe xira ke û ya min sedanî. Ya min sedanî. Ew mesela tayko wî tu tonî. Hî wextê salê moyî. Hî wext moyî demek vê qîma mû ew dî. Hî manî me wextên salê û filan û bêvan û hesab hî moyî. Hesab demek heta xilas nebe vê mû xwe neqeliqîne. Vê mû xwe neqeliqîne. Xolo çend roj man hewayê nû re? Hewayê nû mowê dê. Hesabê Kirmancî. Hesabê Kirmancî çar roj ma 11 roj. Hî 11 mala na. Înan ke heta ev 11 xilas nebe hewayê nû nayê. Çiqe bojil tê vo roja lê dîsa germ e. Germ e. Erê xolo. Ev ew çû tagê fîtfîtonê çû. Yo kurê filî mesela kurê filî got xweş tehtê berda. Veca çira ki bijî kurê filî. Kurê filî ew çû nêçîrê xolo. Ew Filayên malî me zemanê wî zemanê. Ewî zemanê ev de hemî filayên. Erê. Gu sirê konînê wî sirê dehgê konînê wî guhnîlî çû nêçîrê. Gu zelomoyê o mo tehtê re qeristî û malî me dinya be'fê qeristî û neko Konîn zivistan e. Îmkan ji teneyîn. Gu zivirî hatin mal gola soyemê çî zelamê xwe gorabîsa xwe gu moznên wa keşê wa matranên wa gu neçin. Hûnê cordî Hûn hin dîjgê pîve çîne osê ye. Ji xwe wê mirî. Ji xwe wê mirî pîve neçin. Got heta çile xilas bî got roja 40 rojê çilê xilas bî got de herin hû ketiye binî. Got ço fekê ketî binî got nî got cenazê xwe anîn. Çilê zivistanê. Çile xilas bî erdê xwe berda. Mesela kurê filan ji ev e. Mesela goyê ze ji bije ji me re. Ew ji li Vodol tê gotin mesela goyê ze. Mesela goyê ze ji ew ji manî me ew ji gundgî manî me roj gu şêv konîn moy. Yê keva sibatê ne we mo. Manî me hegî me gova dê behsa heyî vatî. Gu ew gundî gu çûn gu kurê wî ji gu dinya ala çilew konîn ji xelas. Gu bo wî gu hey hey kurê min re şêv û rojê konîn gel gel. Gu bî dem yê şêvê re gu bo wî dereke gu berfê alî ke welî ol tê yek niyalê boz disê bostê hatî. Gu hilo kurê min hilo herin ser serebonê xwe. Gu pênc kurê wî heye gu didû didû çon şûnoyê çon şûnoyê gu fekî çare nema. Ji nêzo çare nema û nan jî nema bixwin. Hingî xelayîn filanî gu robisaxa goyê ze ji şerjî kirin û gu hingî rojin heyîn û sope neyîn û oge tifkê de kirin û gu he goştê germ xwin û her rojnê li diwanê ser serebonê li malij. Gu heta qet serebonê xwe li malij qet totî cadê xwe li kû got. Weqe berf. Weqe berf. Gu heta sibehê rabîş xaniyê we pîve nema se hemdê xwe. Yê dî yek nele tapoyî çûyî. Sewê milatê de Hobiye tarîq welî tarîqa dinyayê şingê ve xwe behs dikine. Mesela goyê ze ew. Wekî yanî yanî rojê ji mohî gel gel. Hûn nebêje av berf xilas. Gel gel. Ey ey Xweda rehmet lê bû bê. Em ê em ê ava xwe cihê ve berdî cam xilas. Ava xwe te cihê ve berdî ji were. Ez ê nono ev tejî bî ez ê vê ve berdî. Hera cihê ve cihê ve berde xwe. Me de hede jî berdoy. Erê. Av dana te germ e? Ne xilas. De Hacı İbrahim jge moyî hîvye ew dijge moyî hîvye. Adil kevece gokê. Hacı pişî hatiye gî Hacı. Ne xola Xwedê Xwedê etişkê bije hewe. Xwedê maşalan gê ova ser keniya zîde zîde avil din pîwê ji zayir di tiştê we we ho newe. Xwedê xola ova zîde ji kêr nayê. Dîne meymana me hingê avil din. Weqa av ji nebaş e lo. Ala o moyî. Tu zanî kî ji ma ne ev tiştê wî tu zanî vete kî ji ma Ah, şkevlotur ma Mesto çi cidî ma ku orine hemû rine wede. Hemû rine wede. Gu cordî biharî gu gundî heyin gu gunde hey gu hemî çûn gu wî pahîzê şkevlotu gê çûyî ko kî kodîna xwe ve nêv koyê re çûna biçinê vaxira kî kodîna xwe ve. Gu. Bî biho dinyarê germ bî û xweş bî û te dî hina sol te dî dinya zîgo germ li bi behîv mehîv filan tişt velbine jî xiral bin jo dî salekê tê hemî xiral kine na ema. Welê kulêlûgê vir. Ey wala. Dî sol sirtê ew Jo dî sirtê xiral kine. Xolo. Bije ev ji manî me hî hesab mesab zîp û mîpê moyîn. Zîp û rîp û tîp û. Ey wala hî yê moyîn û got got zelame serhatî got fekî dinyarê germ bî. Guvekî ji kêlotî de ke serê xwe rake hêvelî ve fekê dinyayê got ca dê zivirî çi xwe ke nêv kodî nêv. Ku Xwedê bakê hesab gê moy. Heywan heywanê Xwedê zanine tişta. Vî demê ne. Heywan hemî zanine. Ne demê derketine. Ne zanin. Tişko moyî. Got gundiya xwe lêk da hemî çûn ber bihorî û filan û bêvana. Got zarokê wî jî got hoba em jî çi berbihoyî em ê çi kotana xwe çêkin em jî çi berbihoyî berbihoyî te dît çûn her cor va derên çêrlî heyîn derên ser gundî Ev de piskê germ e. Got çûn wada berbihoyî got got kurê min hûn neçin pîtûmîta wê heye moyî tiştê miştê moyîn qîtûmîtê wê heye pîtûmîta hewa heye bidin heywanê xwe heta ku heftê gidî. Got ên dî çûn berbihoyî Rizqê xwe ecele kir. Got heftî got pêş sê çar roje çû got dinya bê ewr û berf hat. Got sê çar boz berf hat. Got xwedewên çûyî berbihoy qelana heywanê we hat. Hemî perîşan bî, perîşhal bîn. Got yê wî dîsa ziblê xwe yî, gova xwe ve yî. Got tu tişt heywanê wî nehat. Got a kurê min hewe ya min neke hawe li hewe jî bihatiyo. Yê we li heywanê hewe jî bihatiyo. Fermana hewe jî bihatiyo. Got cadê dinya bê tav berf hela got fekî ji kêvlotogê wî derket û serê xwe dinyayê cadê holî feke dinyayê got rê ket û çû. A got demê bibe. Got a devê ji hûn keyfa xwe ne kurê min xwedê ax hesab xilas ji kêvlotê wextê kurê derket ti tişt namîne. De rast e heywan zanin çi dem çi dem e çi dem çî To ji kêvlotogî nîne wextê derket ti tişt namîne. Dema derket derket. Xolo kê ji ma. Ho xwedê ev meslên holî ne. Te dît. Xwedê meslê holî gel gelê nû noyê bûye te. No wallah noyê bîra min ho benê. Te dît hin tişt min ho hin pirsê ji min ho bikin wey melal bîjin pirsê ji min bikin ca cewaba. Ena pirsê ji te kê ji min ne nezan wallah min ji ev bihîstîne behsa. Ew dî goye ze ev ew yê dîye. Taygê fît fîtonê mola me te mola xwe xirekî min ji ser donî hî mola te ol bîjin. Yo dî kîjgî. Hoşa xolo Xwedê behsa rehmet de bo beta. Ji ca dê em bêra xwe ek. Dî hindî hadî bîra me me bije werî. Xwe qirawa da. Çokê tu hewa kevî. Xolo sesê. Wallah rehmet de bo beta ji go. Xwedê alîkariyê te ji be. Eyvallah sağ ol. Te got kurta mesela serhotî serbûyî ji hene na? Serhotî ji hene serhotî yê mihûne se mihûl têne serbûyî yê se xelkê hatîne mihûl bîje. Ev holî ne te zanî çaye? Serhotî serbûyî gê ji me re bîje tu nûye Deko serhot serbûyî gê te serhotî gê bije hon serbûyî gê. Serbûyî gê yê xelkê ne se me hatî. Serbûyî gê ji bîje xolo. Kerem kir. Got şivone heyî manî me, got xwe sagê wî heyî, got herçi elimî pazê wî got dinyayê de sayê wî çar jî neke. Nelkoyî hirçê. Nelkoyî hirçê e. Got ke mûnakê vî sayê nelkoyî hirçê û engel ta pazê wî li xwe û filan kir. Got sayê wî rabî ser xwe fekî sê çar şêva wenda bî nexweya saje hêdî wî jî hêdî neçowa guhora û ji ba hirçê û sabî ma bî saje. Wata di sê roj çû got fekî sayê wî hat û sagê eynî wey wî yê rex sayê wî û hatin dirê malê. Got rabî ser xwe têz nan dawo û xwarin dawo û sayên xwe û got çû wê şêvê guhora xwe codî Bav ba pazê xwe ji dinê ve. Wê şêvê got hirço gew hat pês gola herdu got manî me herdu xwert sayên wî gola ço hirço gew girtin xenik xwendin zoh kirin û got bi sibehî gîskê ji wan re şer jî kir dew sayên xwe û got fekê sayê wî cordî ji eynî û bî şêva paşde sayê wî cordî wan dabî. Her du wan dabî. Su her du. Got ew sa cordî bi derojiyonî teslîm kir û got cordî sayê wî zêfir. Xola demek ev ji ara xwe deşt em xwe ne û Xwedê şiya me ve insana ve hema em tenê bizanên ev heywan ma xawa ma heywan ma wê heywanî jewê dî he. Allah baba xweş. Mal ve. Xwe pazê. Pazê xwe gûvo wî başqeyê gûve heyî dûrî ji min gund. Gûvo wî ji gund dûrî sagê jî hey goseyê xwe jî li nêv xwîst. Gû şêvgê ko ço ez çêbiya sanakiya nêv de ma ez ji derve sa. San nekiya molve û san çûya nekiya molve. Gû bî sibehî çû gû fekî gû yê hotî gûvo ya neqeb kî yê çûyî molve yek pazê wî jî neştiye hemiyê kuştî. Got xwe fekî bin bedeyê re gîskê giya moyî wê dî. Tu tu jî nehiliştî pazî wî hemî goya kuştî. Got robîsa xwe çosayê xwe onî û menî me sana nêvpêz de hele û sanayê wê şevê nekî nêvpêz de. Got bir û çû. Got sayê xwe bir û çû ke beref e got ket pî dewsa goya. Got çû fekî dewsa heft goya ne. Her guyî hotînê. Heft guyî hotînê. Got ço fekîrê bestê de guyên lerhîzin got sa çû. Got sa gihoyekê girt xeniqand. Got he pî çû. Got şeş xeniqandin guyî heta em ê wal dît û guyî sayê wî manî me xurt wî. Hemî he kuştin got fekî yek tinê moy se qerî segê holî çûyî wê de sayê mexel hotî û guyî ji naxweyî û Sayê wî ji gir mexel hotî. Şeşê dîtî yê dî naxweyî we. Ne dewso vî guyî jî nebûye. Wele helhela saye yê li nêvan xwe de. Gora bi saxa got sayî kara saxa pehîn li seyд seyda fekî kungol qerîsegê guyê çûyî binî ve. Gola qerîse ji kênan fira kir. Got gurî sat çû ew jî dirê xist ew jî kuşt. Her heft guriyê xwe sayê wî kuşt.